Temaşevanên Rojava TV, hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Yên giran û biha. Em bi hêvî ne hûn li ber ekranê li me temaşe kin bi me re bin morala me bilind dibe. Yên ji çanda xwe hez dikin dixwazin jiyana bav û kala nas bikin em bi we serbilind in û em jî xwedî li çanda xwe derkevin, çanda xwe biparêzin û nibikin. Aniha em derbasî xeleka heştiyemîn dibin. Em derbasî destana Şêx Seîdê Kal Bavê Elî Riza dibin. Destan e, dengbêjî ye û istiran e. Û em spasiyê mîvanên xwe jî dikin, mîvanê me jî hatine ser dil û çava wek ya bo hatine û dayikê me hatine û xwişkê me hatine. Morala me jî bilind bikin û dixwazin va destanê bi me re guhdar kin û par vekin û hûn jî li benda me bin û em bi we re ne. Destana Şêx Seîdê Kal bavê Elî Riza. Em ê nas bikin Şêx Seîd kî ye, ji ku ye û çi kiriye û dawiyê çi bi serê wî hatiye. Şêx Seîdê Kal bavê Elî Riza Çewlîk û Amûda Deşta Kurdistanê. Ji Gobeka Şêxa ye ji mala Elûş û Paşa ye. Di sala 1865 an de Şêx Seîd li Palu tê dinyayê ji dayik dibe. Lê ji malbetik mezin e, ji malbetik hêca ye. Rêya wî neqişbendî ye. Ji ber wê jî Şêx Seîdê Kal Hemû gelên deverê jê hez dikin û rêz û hurmetê jê re digirin, qedirbilind e û gotinên wî, peyvê wî şûrik nabê dide. Em ê werin ser avakirina şoreşê, şoreşa Şêx Seîd. Bi çi rengî va şoreşa ava bû? Di wê demê de komîtak hebû, jê re digotin Komîta Azadî. Kesên di wê komîtê de kesinî hêca bûn, kesinî welatparêz bûn, kesinî Ji netewa xwe hez dikirin, ji welatê xwe hez dikirin. Komîtak baş bi wa rengî ava kirin. Lê di wê komîtê de komik hebûn. Her komekê pênc kes di wê komikê de bûn. Lê kesî ji wa pêncina bêtir hevdu nas nedikir ji ber razê, ji ber suriyetê. Yanî kes nizanibê kî van rêva dibê û kî van pêş dixe. Va komîtê gelek kar kir. Li çar hêl Kurdistanê digerîn û kar dikirin. Hemû serekê êl û eşîran ber xwe kişandin. Hemû kesê dizane, kesê navdar ber xwe kişandin tevlî xwe kirin. Lê kî rêveberiyê va komîtê ye? Xalid Beg Xalid Begê Cebranlî ew rêveberiyê va komîtê va komîtê rêva dibe. Li çar hêl Kurdistanê digerin û diftilin êkê bi şoreşekê rabin wa şoreşê li pê biskinînin biserxînin, dixwazin têkiliyê xwe bi hemû gelê Kurdistanê re çêkin, ji ber gi arîkariyê wan bikin, şoreşik gir, şoreşik mezin ava bikin, bila ew şoreşa li ser xwe bê ne tê şikestin. Derin Rojhilatî Kurdistanê 14 wîlayeta bi dest xwe ve tînin. 14 wîlayet bi wan re dibêjin em ê alîkariyê we bikin di va şoreşê de. Derbasî hêla başûr dibin, derbasî rojava dibin. Di wê demê de derbasî cem Simkû dibin. Simkû. Axayê Şikaka, rêveberiyê Şikaka, ew jî sozê dide wan dibê em ên alîkariyê we bikin. Derbasî cem Şêx Mehmûd Berezencî dibin. Hew jî sozê didin wan dibên em ê alîkariyê we bikin. Lê piştî Têkiliyê xwe baş çêkirin, hemû li dûr xwe civandin, gotin serokek ji me re gerek e, rêberek ji vê şoreşê re gerek e. Yekî hemû milet jê hez dike, yekî kanê ciyê xwe di va şoreşê de bigire, şoreşê kanibê rêva bibe, yekî dîndar bê. Di wê demê de dîn ola misilmantiyê di Herêmê de baş ciyê xwe girtibû. Bi hev re gotin ka em Şêx Seîd, Şêx Seîdê kal bavê Elî Riza, em wî bi serokê şoreşê kin. Lê heya wê demê Hecî Mûsa rêveberiyê Eşîrê Motikan hew jî tevlî wan dibe û Xalid Begê Hesenlî ew jî tevlî wan dibe. Yek ji wa komîtê dixwaze derbasî ba Şêx Seîd be û pêşinyar ke û jê re xiya bike îno em te Hêca dibînin tu hêcayî va şoreşê ye û tu karê va şoreşê rêva bibe. Kî derbasî ba wî dibe? Yûsif Zeya. Yûsif Zeya bi xwe endamekî ji berlemanê Tirka ye lê hema pirrî jêhatî ye, jîr e û pirrî baqil e. Zane ye hew derbasî ba Şêx Seîd dibe. Ji Şêx ji Şêx Seîd re dibêje ez hatim ba te ji bo va şoreşê û îro hemû milet jî bi te va girêdayî ye. Rêya te neqişbendî ye û tu mirovikî paqij e û hemû gel ji te hez dike şorê te nabin du du. Lê Tê bi me re arîkar bê. Şêx Seîd dipejirînê qebûl dike, dibê ez ê kar bikim û ez ê bi we re bim û ez ê va şoreşê rêva bibim. Lê heya wê hîngê hêla Dêrsimê hinek tevlî şoreşê dibin hinek na. Wek Hesen Xeyrî û hinek wek wî jî hebûn tevlî şoreşê nebûn. Çima tevlî şoreşê nebûn? Mistefa Kemal Atatürk bi wan re soz dayî îno em ê tiştekî bi dest wexînin, em ê we razîkirin bidin. Lê derew Hewna hatibûn xopandin wan jî xwe da hêlekî gotin em tevlî şoreşê nabin. Lê di hêla Dêrsimê de kî alîkariyê şoreşê dike wek Doktor Nûrî Dêrsimî û wek Seyid Rida Hewna dibêjin ger em bi şer tevlî we nebin em ê wekî din alîkariyê we bikin li kêlek û bûgirê we bin. Û hinek jî li hember şoreşa Şêx Seîd sekinîn, şerê wan kirin xwe dan kêlek û bûgirê Tirkan. Lê di wê demê de Erebê di wê deverê Çerkez û Ermen Çerkez û Ermen û Erebê wir hemû tevlî şoreşê bûn. Soz dan Şêx Seîd û hevalên wî gotin em jî bi we re têkevin şoreşê û bi we re şer bikin. Kurd dilbirehm in, ji Tirka çêtir in. Tirk me dizilmînin, Tirk hovane ne û em ê bi we re di şoreşê de kar bikin û şoreş bi ser ket û nê mafê me jî bi me din. Lê ji dîn û îmanê xwe de ew kesina Tirk, Çerkez û Ereb dikevin şoreşê bi Şêx Seîd re dibin alîkar. Lê li vir. Kurê Şêx Seîd jî derbasî Helebê dibe. Elî Riza kurê Şêx Seîd derbasî herêma Helebê dibe, çi êl û eşîrê Kurda ax û beg hene hemiyan dicivîne hev û têkilê xwe bon re çêdike û hew jî sozê didin wî dibên em ê arîkariyê we bikin û em jî bi we re bin. Li vir Arta Şêx Seîd dest bi karî xwe dike. Lê hemiyan xwe tûp hev kirî, bi hev re soz danîne di salê 1925 an 21 avdarê em ê dest bi şer bikin, dest bi şoreşê bikin. Şêx Seîd derbasî Hêla Bîngulê dibe. Derbasî Dara Hînê dibe. Derbasî wê deverê dibe. Dere Qizilcê û qeza Orgînê, qeza Qizilcê derbasî wir jî dibe. Wa deverna hemi ziyaret dike û derbasî bajarê Gêncû dibe. Bajarê Gêncû bajarekî şên e, bajarekî xweş e. Birayê wî li wir e. Birayê wî Şêx Ebdurehîm li bajarê Gêncû li wir dimînê. Jiyana xwe li wir derbas dike. Derbasî cem birayê xwe dibe. Şevikê duduyan li ba wî dimîne. Rojekê bi sibê radibin panze leşkerên Tirk û du çîkdar, çîkdarê yekemîn û çîkdar yanî mulazim û mulazim ewel jî bi wan re ye. Mulazim ewel Hesen Husnî Efendî û çîkdar mulazim Mistefa Mistefa Akif hew jî bi wan re ye. Birayê Şêx Seîd Ebdirehîm got kerem kin bêjin hûn çi dixwazin, xwestekê we çi ye? Gotin ew dihe mirovên hatine nav we, em wan ji we dixwazin li mala Behrîne hûn wan têxin destê me. Şêx Seîd got çawa em kê wan têxin destê we teslîmê we kin? Hûnê wan bibin îdam kin wan bikujin û wan xwe çe kirî paş me. Yanî di erf û edetê me de va tişta ne di cidayê. Mirovikê xwe çe kirî paş êl û eşîrê me, xwe çe kirî paş welatê me, bajarê me û em hûnin wan jî bi dest we din. Çîkdarê yekemîn Mulazim Ewel got em vê nizanin, ti qedir me, ti rêz û hurmet me ji erf û edetê we re tune ye. Lê hema em biryara hikûmetê Tirk li erdê naxînin, li ser biryarê em dimeşin û em niha wan ji we dixwazin, ger hûn nedin me jî em kê wan bi destî zorê ji nav we bikişînin bibin. Şorik ji vir yek ji wir lê Şêx Seîd naxwaze dest bi şer bike. Derfet bi wan re nînê navberê wê demê de heştî Şibatê ye û şoreşî 21 Azarê dest pê dibe. Çel roj bêtir hîn midet heye. Naxwaze êno dest bi wan bike bi şer çê bibe. Den bes şer bi wan re kir şoreş radibe. Şoreş rabe jî hîn hazirtê xwe baş nekirine êkê li şûn kevin. Elmuhim wan tade di Şêx Seîd wan de nema biskinin û bi sîlehan bi çek û tivingan rabûn hev. Şêx Seîd û derdorê wî mecbûr dibin ku dest bi şoreşê bikin. Berî wextê xwe dest bi şoreşê dikin û radibin hev gelek ji wa eskerno ji wa leşkerno tên kuştin û hew her di çekdara her di mulazimîno jî digirin dixin zîndanê û dest bi Şer dibe dest bi şoreşê dibe. Ev yeko jê sedemê şikestinê şoreşa Şêx Seîd e. Yanî va destpêkirinê şer. Zû de evo bû sedem ji şikestinê şoreşa Şêx Seîd. Xêr berî wextê xwe dest bi şoreşê kirin û hîn hazirtê xwe temamî ji şoreşê re nekirine. Derra dibin waliyê bajarê Genco digirin dixin zîndanê hepsê çi muwezefîn serekê di wir hene ê di saziya de hemiyan digirin dixin hepsê û ala Kurdistanê di bajarê Genco de radikin ala rengîn vedinin derdor heme li serê wan kom dibin. Dest bi şoreşê bû. Lê birayê Şêx Seîd Şêx Tahir heye. Gavê Gidibîsê di Qizilcê de û di bajarê Kencû de dest bi şer bû, dest bi şoreşê bû, hew jî hema di cihê xwe de dest bi şoreşê dike. Dest bi şoreşê dike, ji wir de distînê û heya du roja dige cem birayê xwe Şêx Seîd, dige ku wir ava dike, hikûmetê Tirk jê derdixe û dixin zîndana. Du sed peya bi xwe re tînê tê bajarê Kencûd xwe dige birayê xwe Şêx Seîd. Dewera Orto dest bi şoreşê bû, li vir, li wir, li wir, li wir derdorê xwe ku da derin wir distînin. Heya wê hingê şoreş gir bû. Hêlê Dêrsimê de Salih Begê Xanê heye, hew jî tevlî şoreşê dibe. Hecî Omer heye, hew jî tevlî şoreşê dibe. Heya digin hêla Botanê. Hêla Botanê jî hemû tev şoreşê dibin. Lê yekê dibêjim yekê nabêjim berî wê jî berî dest bi şoreşê bikin hîn di dema komîta azadî de ew komîta derin zabit û qomindarê di Kurd di nav leşkerê Tirk de wan dibînin wan jî dikin hevalê xwe. Yanî pir kes hene Zabit in e, qomindar in e, Kurd in e, bes di rejîmê Tirka de, di nîzamê Tirka de kar dikin, di nav leşkerê Tirka de ne, wan jî bi hêlî xwe dixin, dikin hevalê şoreşê. Gavê Şêx Seîd bi wa hêzê, bi wa quwetê derdikeve meydanê, kuva derê wir dibin hevalê wî, leno ji ber gehewo pir Hezkiriyê mehbûb e, ji wî hez dikin û şoreşî li ser xwe sekilî bi hêzik mezin radibe. Di wê demê de kî vê re xayîn derdikeve bi Şêx Seîd re, kesê herî ji wî ve nêzîk, herî ji wî ve nêz. Hevlingê wî. Hevlingê wî Qosû zabitike, dabitike ji di nav leşkerê Tirka de û hew jî hatî tevlî şoreşê bûye, hew bi Şêx Seîd re xiniz xawîn bi derdikeve. Şêx Seîd û hevalên wî heme bi hev re dibêjin de ka em dest bi Diyarbekirê bikin. Bajarê Amedê. Amed ji berê poşta poytexta Kurda ye. Bajarekî mezin e û piranî wê hemû Kurd in e. Em ê dest bi Amedê bikin. Ger em Amedê bistînin me Kurdistan ava kir. Amed bajarekî mezin e. Em ê tê de cihê xwe bigirin û Tirk çiqas hewldana bide nikare Amedê ji me bistîne. Di hevna bi êrişik mezin hazirtiyê xwe dikin û êrişî bajarê Amedê dikin. Lê berî êrişî bajarê Amedê kin, Qasû di bin de Di bin wan re agahiyê didê dewletê Tirk. Dibêjin hoj xwe hebin Şêx Seîd bi hêzik mezin bi ser we de tê û ê têkevê bajarê Amedê. Tirk çi dikê? Hemî hêzê xwe, quwetê xwe yî mezin, mekin dixê Amedê. Derdorê Amedê tev de dûrpêş dike. Evno derin şer dikin, se dikin hêzik pir mezin di hindirê Amedê de ye. Nikanin têkevin Amedê. Çiqas şer dikin jûn de vedigerin. Bi hev re dibêjin ka em Amedê niha bêlin em ê herin li deverek din şer bikin. Jê şûn ve em ê hîn xwe bihêz bikin em ê êrişî Amedê kin. Şêx Seîd ji nive vedigerê tê derin li cin din şer dikin. Lê demek derbas dibe Şêx Seîd û bi hevalên xwe ve bi tev çel û heft hevalan di wir re derbas dibin. Kê herin civînek xwe mezin li dar xînin, ji nav leşkerê xwe vediqetin, bi tev 47 heval û Doktor Fuad jî di nav wan de ye. Derin ê kê herin ciyekî din karê xwe li wir bikin. Ê pirak heye kopre. Kopriya Varto koprîk mezin e û navdar e. Qasû dîsa di bina re xeberê didê Tirk. Dibêje Şêx Seîd û hevalên wî yên giştî yên serok û rêveber êkê di ser pira Varto re ser kopriya Varto re derbas bin û Hûn kanin dûr wan dûrpêç kin. De radibin Tirk pêş de derdûrê wa kuprê wa pirê tevayî dûrpêç dikin û hêzik mekin hêzik mezin dikin wir. Gava Şêx Seîd û bi hevalê xwe ve derbasî dibin digin ser wa pirê, pira Varto. Heme li wan tên hev, wan çember dikin, dûrpêç dikin, hemiya digirin. Digirin û dibin. Lê berê hevalê wan yê komîte ava kiriye Xalid Begê Cibralî û Hecî Mûsa va ji destpêkê hewna girtin xistin binê zîndanê di wê demê de gotin Kurda hêzik çêkirine û îb şoreşekê radibin û ev jî serok û rêveberê wan in e. Ger şoreşê van bi ser keve em ê li erdê kevin. Tiştî me di va welatî de namîne. Radibin Xalid Begê Cibralî û bi Hecî Mûsa ve ji destpêkê ve wan berî dest bi şoreşê bibe wan dixin zîndanan. Û Şêx Seîd û bi hevalê wî jî ê di sereke hemi girtin û ew jî xistin zîndana. Birin yekser hukmê îdamê darxistin li wan xistin. Hukm mîdenî wek dibên dan wan bi darxistin. Şêx Seîd tînin wê kê bi dar vekin. Berî darxistinê ji wî re dibêjin qomindarekî Tirkayê zabite yanî wek otî tirqê xwe bi Şêx Seîd dike. Dibêje bixwaze xwestekê te çi ye berî mirinê bêje. Şêx Seîd dibê ez zanim dijmin Tiştî nadê me. Bes tu hatî cerbê min derxînê. Niha tu bi xwe re dibê û Şêx Seîd mirin hatî ber çava. Eceb tirsiye ji mirinê wile netirsiye li ser xwe ye. Dibê kanî kaxatekê û pênûs qelem hîn were ez binivsînim xwesteka min çi ye. Şêx Seîd dinivsînê dibê nûd zêrî min di bengê we de ye û tûrik zêrî min Li qatirê siwar bûbû we hew jî girt. Ez dixwazim hûn va zêrna vegerînin ji Xwediyê min re, ji ehlê min re, ji miletê me re. Lê bes hemo în we venagerînin û bi mêranî destê wî nacirifin û wa peyvina wa xwestekê dinivsînê ya zidikê. Dera dibin. Şêx Seîd dibin êkê bi dar vekin li ber dorxacê. Dorxac hazir kirine, amade kirine. Di pêş hevalê xwe re dere. Bi hevalê xwe re dibêjin bila serî we bilind bê. Bila moralê we bilind bê. Me mêranliqi kirî, me serbilindi kirî, me karekî baş kiriye, me mafê xwe xwestiye, em ji bo erdê xwe, ji bo mafê xwe, ji bo şeref û namusê xwe me şoreş rakiriye. Lê hiro em bi serbilindî derin ber dara darxacê, siba zariyên me, nevînên me, neviyên me wê serî xwe bi me rakin, serî xwe bi me rakirîne, wê Her tiştî jî zanibin wê xwedî li me derkevin, wê xwedî li va şoreşê jî derkevin û kijan roja bê wê rabin mafê xwe ji tirka bistînin. Şêx Seîd va gotinê dike û wî dibin ber dara darxaçê. Em ê ji vir û wê de jî bi istiran dest pê bikin. Ev pêşgotinê min gotî min ji dev mamoste nivîskar Xalis Misewar min bir û min diyarî we kir. Niha jî em dest bi stranê dikin La Welato. La Welato. Çi bi jarî bi janî bi şewato. Şêx Seîdê Kal piştî bi dar vekirin û hemû gelê Kurd ban dikin la welato. La weyla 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 la welato la welato. Lo welato çi bi jorî bi jano bi şewato Heya serî xwe didim kêla kevirî kêlek û bûgrê xwe didim oxo kendalo Jêsti heno bê mi dernokevê vo kulo vo kedero vo şewato Lo vo şewato Ha wara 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 war Lo şêrîno xweş welato. Lo welato te mehrûm kirine ji îd û erfato. Te mehrûm kirine ji cejno ji îd û erfato ji şan û şoreto ji mektûba ji xilato ji defan û ji dewato Lo welato lo welato. Lo welato lo welato. Ji zarokê me yê pênc salî de bigir heya kalê 90 salî. Dil tije bîne ji xem û qisaweta. Lo mêjê tije bîne ji dest xema ji qisaweta. Wara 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 war. Lo şêrîno xweş welato. Lo welato bi destê Onedûlo Cûntirko Kûko Egîd û Comêro Feto Xûrtê Kurdo li me hoto Lo welato. Gelî biran û xeberdaro xeberdan Şêx Seîdê Kol bavê Elî Riza. Çewlîk û Amîdê deşta Kurdistanê ji gobeka Şêxa ye ji mala Elûş û Paşa ye. Gotin lo bavo, lo bavo, lo bavo. Li binyana Anqerê heyeta Tirko rûniştine Fewzî Çeqmaqî Îsmet Emîn û Mistefa Kemal fermana me Kurda dibiriney. Di navberê xwe de dibên Kurd ji berî me li ser va xokê li ser va erdî hene. Em îro dinirin zarokê van dikevin mekteba û dibistana wê siba mezin bibin her tiştî zanibin telamê serî me ne. Em dinirin Kurdî xizan in sêfîlên pergende ne kesî xwe tune ne dewletê ecnebî ya bi tev li poş me ne. Em ê êrişikê bi ser Kurda din gund û bajaro bişewtînin serok û rêberê di van bikujin. Bila hinek bibên Kurd li dorê dinê hebûn hinek bibên lo qet tune ne. Hawara wara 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 war lo şêrîno xweş welato Weylo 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 weylo. welato. Gelî birano ne ji mêjê qeyne bi bîra we natê. Ne ji mêjê qeyne bi bîra we natê çaxa keç û bîkêd kurda rêz dikirin sewqata keç û bîkêd kurda di hev girê didan. Di binyana Edenê re derbas dikirin keç û bîkêd kurda tijî dengî xwe ban dikirin. Digotin lo kurdino, lo kurmancino. Qeyne hûn me nabînin em ne nomîsê we ney. Em tiştî ji we naxwazin yek rûpelî vala bimegînin. Ne merketo norîn lazim e ne divît gerek e em ê kêro qelem teraşê biderînin. Em ê pûzê kêro qelem teraşê bi ser dîmey xwîş û pirxînin. Em ê xwînê sûr bi ser bejn û bulavê xwe de biherkînin. Pûzê kêro qelem teraşê em ê di xwîna rengîn dokin yek nome yo yek mektûbo yo zikin binivsînin. Em ê nomekê bişînin ji Rojhilatê Kurdistanê re nomekê bişînin ji Başûr re nomekê bişînin ji Rojava re. Em ê nomekê yo zikin binivsînin em ê erdê bikulin tê do veşêrin kevir û kuçiko li ser dînin. Temo miletê mey kurdo ji berê poşto rêncberê cûtkor e. Ê werin cûtê xwe bo jûn vo nomeno vo mektûbno bi hevcê ro biderînin ê bibin ji sûfî û xwendevanê me mînin. Eger sûfî û xwendevanê me bi nomûs bin ê ji zarokê me ro bixwînin. Zarokê her tiştî zanibin wê mezin bin. Wê tûlê me heyfo me bov û kolo ji dijmin û neyoro hilînin. Hawara wara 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 war Lo şêrîno xweş welato Weylo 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 Lo welato Gelê birano bila Xela bimînê xwe şûşên bê dûra Diyarbekira xopan dûra Amedê bi sûreye bi bedene. Dûra Amedê bi sûreye bi bedenê lo kurdino ez ban we hemiya dikim. Dengê min tê we hemiya çiqa kurd li darê dinyê hene. Ji xerba do bigir heya bi şerqa kurd timî xizanî pergende ne. Tiştî xwe li dorê dinê tine ne. Çiqa dem û dewran bigerê, erd û ezman bi hev gê, şeytan û rehmên vo li hev werin le votinê me û tirko tune ye. Telamê serî me ne qesobê canî me ne. Gelî birano vê zanibin. Çoxê heşer û meşer qurmîş dibê li ber terez û mêzînê li ber sîrot kuprisiyê. Pirso dewletê tirko ji me bikin hûn ê sûnd bixwin dijminê me ne lo dijminê me ne. Ger kî ji qonûnê Mistefo Kemol rozî ye kî ji rejîmê Mistefo Kemol rozî ye. Em ê sûnd bixwin ew no ne kurd in pîjî direne lo ne ji me ne. Heyo bi rojê hiro di devê geline wolo do li pûzê qerm û qiroco. Hêstiyê boxan û berano conik û comêro hîn di devê çeqel û reviyê bîko do hene. Li çiyoyê Qûçxinê, li çiyoyê Dêrsimê boxisê. Di nav doristano do di kûkê dorid qoling do di siyê doro do. Rûyê nedoyî heyo bi rûjê hir û hîlekê xwînê şervan û şehîdo li ser tat û loto hene. Hawara wara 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 war lo şêrîno xweş welato. Haware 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 lo kurdino haware. Ev zolimî Mistefo Kemal gunekar e çi xişim e çi bêtor e. Di nav leşkerê Tirko do zobit e qumindar e di nav gelê me Kurdo do hokim e fermandar e lo fermandar e. Çoxo Şêx Seîdê Kol bovê Elî Riza birin ber dorê zotiyê dorê dorxocê. Ne erdê qebûl kir ne ezmên pejiran. Kêndir û warês qetiyan, kolê heftê salî bi tev cûtê tizbiya bi tev gûpêl jûr va hate xware, li erdê ket mîna şêrekî birîndar e. Rabû ser xwe sekinî got lo kurdino, lo kurmancinoy. Bila va kuştinê me ji we re nebê bare, berê barê wey giran e va panzdeh salin e dewleta û ecnebîya hûn kirine pare pare. Ê em ji we dixwazin hûn ê di pê me re ji hev hez kin, destî xwe destî hev kin, yekbûnê di navberê xwe de çêkin. Heya çerxa felekê şêne bila kurd nemînê pergende û ber dîwar e, lo ber dîwar e. Înê welatî xwe kes bikin dor û bera biçînin bikin bihar e. Eger rojik hat we azadiyê xwe istandûnê salê carikê li ser gûrnê me bibin xuya. Box gul ji gulên Kurdistanê ji me re bikin diyar e. Hawara wara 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 war Lo şêrîno xweş welato Weylo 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 Lo welato Gelî birano Çoxa Şêx Seîdê Kal bi dar xistin û bi tev 47 hevalên wî û Doktor Fuad jî di nav wan de. Lê heme gelê Kurd gopilandin. Keç û bûkêt Kurda xwe çe dikirin derya, xwe çe dikirin behra û dengiza. Xwe difesandin, bi ser avê diketin, porê sûr. Digotin bes bila destî Anadûla cûntirka bi me nebe. Hemû gel digirtin bi xweşi dikirin şikeftan. Bi xweşi dikirin hindir şikeftan, qazî xelwan dikirin, bi xweşi ar dikirin, devî şikeftan bêtûn dikirin. Îro gelê Kurd hemû tiştî zanê û dîrok hat nivîsandin. Kesêd wek Şêx Seîd, kesêd bi şoreşa rabûne nemirin. Dîrokê hew hembêz kirin û îro Bi seda, bi hezara şervan bi derketine, xwedî li wan derketine, şûnê wan digirin. Şûnê wan digirin û ew jî şer dikin û qilişê bi dest xwe dikin û hew jî ban dikin lo welato. Lo welato çi bi jarî, bi jan û bi şewato. Heya serî xwe didim. Kêla kevirî, kêlek û bûgirê xwe didim axa kendala ji êste henabê me dar nakeve va kula va kedera va şewata la welato. Temaşevanên yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe dikin, em spasiyê we dikin û em bi hêvî ne hûn her tim bi me re bin, morala me bilind bikin û Êş û kulê me Kurda di destana de ye, di dengbêjiyê de ye em bi hev re par vekin û li benda me bin. Heya heftê tê bi xelekek nû, bi destanek nû ji destanên me yî Kurdî û em spasiyê we dikin û ez spasiyê mîvanê xwe jî dikim yên bi min re amade bûne û Ez pir kêfxweş im bi va emrî hatine li min guhdar dikin û bi min re alîkar dibin û hûn jî li me temaşe dikin û em jî bi we hene hûn jî bi me hene û em xatir ji we dixwazin. Thank you.